Silav bînerê zarê Kirmancî nûke em ê bijîn bijîn rêveberatiya Ava Barzan ku dê bas li projeya Ava Barzan kin ku Ava Barzan bêjin bo pêncewî gundên devera Barzan dabîn kin ku ev proje bêjin taze yê jêr qonaxa cêbecêkirdin da ku bo ew ê bizanin daxwe ev proje çend tewaw bûwe û karê tu geştine kêrê û ev proje ger tewaw bît kêşa çend gunda ya avê dê çareser ketin bo wergirtina zanyarên zêdetir Dê berpirsê fermanga Ava Barzan wergirîn Endazyar Ziyab Mîqdad. Endazyar eger hawkar bit ger me spas bo vê derfetê ku te de zarî Kirmancî eger me baz bike de xwe bijîn Ava Barzan de xwe em bijîn ew projeyê Ava Barzan de xwe eger me baz bike de xwe heta taze bijîn eger di kar de bî seta çend tewaw bûwe ev proje kengî dê bijîn bi şêwekî giştî dê tewaw bîtin. Zor spas. Projeyê Ava Pêncayê Gundê Devera Barzan sala 2013 ber de binaxê bo hate danan. Bi gujmên 106 milyar dînaran. Li dîv da me du keşf îzafiyê tebî bo zêdebîna başkirina projey hem yekî ji wan torê di navxweyê di gunda me zêde kirin ya dîke jî me tora gihandina tora kehreba nîştimanî bo projeyê me yê zêde kirî ser projeyê me. Nûke bi proje teqrîben 87 sedê karê tu yê tewaw bî. Mewadê wan hînana madê kehreba û mîkanîkî wek malî da û pampê me zûrbeyê wan ê tatê hindekê ji pirêkê ve înşallah ew ji dimayekî nêzî gehinê jî. Me li berê înşallah projeyê ev sala em tewav bikin înşallah bi heyva neh û deh eger Xwedê hez ketin ev proje tewav bîtin. Belê. Endazyer wekû em pê agahdar in bêjin ku ev proje bêjin ku li sala 2013 berdê bina xeybû dan bes bêjin ew bû qeyrana darayî û şerê Negrîsê DAIŞ ku tûşî Herêma Kurdistanê bû bo mayekê ev proje hate rawestan û û careka dî em tê barin ku hem budceyekê ziyatır bo hate dabînkirin hem careka dî ev proje kefte kar. Bêjin kengî ev proje kefte kar û ew budcê ku taze jî bo hatiye dabînkirin çend e? Belê ev proje me ekîd qeyranê darayî tesîreka zû lê kiribî bo mayekê her hat bê rawestandin. Xweşbextane li sala 2022 yê bi harîkariya cenabê Şêx Babûy ku em ji dil spasiya cenabê we dikin ku zû bi xemxorane hate hat nav mewzûa de û zêde kubûneyê gelek me yê dikirî ser vê babetê û pare jî bû dabîn kirî zêdetir ku hindek parekê din jî bidene kompanyayê bi ew ê bişên kompanya bi projeyê xelas ketin. Yanî xemxoriya cenabê wî neba ekîd ev proje dihate rawestandin û û şorpêna tê de kirin. Ev proje bi xwe bêjin eger hat û tewaw bû ku ev sala li ku bêjin biryara tewaw bîtin dê bi xwe kêşa çend gunda bêjin yê avê çareser ketine. Belê ev proje li bi xwe pêncayê gund e sinûrê me. Bi sinûrekê berfirawan e çunke li her li gundê Balan de dest pê diket heta ku Şîvedizê digel berê Nizarê û her sê gundê sinûrê Nahya Dînertê gundê Herênê gundê Bîrakepira û Pirise Ew jî dihêne ser projeyê me eger xwedê hez ketin. Belê. Eger hat û ev proje bêjîn tewaw bû û kefte kar, ev e dê kêşa avê li van gunda çareser ket bêjîn bo ew ê ku çunke em hindek gunda wekû em pê agahdar în bêjîn ku li werzê havînê bi taybetî bi tankera bêjîn av bo çîdin. Eger ev proje bête tewawkirin dê çi vi kêşê çareser ketin? Bêguman. Ekîd bi temambîna bi projeyê kêşa kemaviya 100% tê çareserkirin. Xweşbextane çi kêşê dike me nabînin înşallah eger Xwedê hez ketin bi temabîna projeyê ev kêşe dihêne çareserkirin. Belê. Me dît bêjin vê duayê bêjin li kobûneveka Encûmenî Wezîran ku Serokê Hikûmetê biryar pê da ku rêja daşkirina 120 bête kirin bo wan qerza wê ku bêjin parê avê ku li xelkê hey û bi taybetî ew li ser pêverê avê bêjin ev li taybetî li sinûrê hingo wekû bêjin fermanga ava Barzan ev daşkandina ku hatiye kirin xelk ta çend pîr vê bangewaziyê hat û ta çend xelk hawkar e bo dana ve parê xwe. Ev wek fermangeha Ava Barzan di behs dikim. Ekîd wextekî ev biryare li cihê xwe dabî zor zor û xelk dûv bi bangexwaziyê hatê û gelek ji tên parê xwe diden û ekîd yanî mecalê da ku xelk kê ew pare dan werê kir harîkar e ku kêşa kem avê jî kêm bîte ve. Xwe eger hingo hîç amarek defe bît xelk çendê qerzdar e bijîn taybetî bijîn li sinûrê fermangan go. Çunke li sinûrê fermanga me me bi xwe heta nike pêwer bes li sinûrê nehiyet hate danê. Ji ber hindê me her duk şaroçkê Bilê û Barzan tenê pêwerê dibû danay. Bi vêş ekîd gujmek neyê zorê qerdarin xelk bes hindek xelkê hey qerzdar in me agadarê duk û bên parê xwe bidene ya. Hîç projeyekî dike taze bêjin qonaxa cêbecêkirin yan ango dayde tenderê bo ewê dahatû de ew proje jî bête cêbecêkirdin. Belê her wekî min behs kirî ku Tora Kehreba Niştîmanî ew jî yek xweşbextane her bi harîkariya cenabê Şêx Babûyî ku em şiyayn ev proje jî bite dest bi kar bibîtin. Gihandina projeyê Kehreba Niştîmanî li Wîzgê Dêrelûkê 132 KV bû projeyê balinda bi gujmê 10 milyon dolara. Ku ekîd dê sûdeka zûn gehîn te projeyê û her heto sûdek jî dê hebît bo deverê bi giştî. Çunke li wê qonaxê de wetû pê baş bî ku em ew hêla ku tê kêşana CCKV bigorin bi 132 KV tawerê wan bêne dan bo ewey bişin li daroj de yanî wîzgê Dêrêlûkê digel wîzgê Rêzan yan xwe sinûrê Dihûkê digel sinûrê Îdara Serbixwe Soran pey ve bête girêdan û qonaxê bihêt înşallah ew jî hête çareserkirin. Û xetê dîmê jî hey li Lwîzgê Bilê dê kîşîn bû Barzan bû pemstiştina Barzan. Wêrî jî dê em şîn xweşbextana sodek dê hebî bû bû deverê ku wê mihetê jî nûjen bikeyne begê xwe dihesket. Belê belê baş e zor spas endazyar gelek spas bo vê derfetê. Belê belê bînerî zarî Kimancî ewan gotî ku bêjîn endazyar Ziyab Mîqdad berpirsê fermanga Ava Barzan bû ku bas li hem projê Ava Barzan ku 51 gund de bêjîn xwe vedigirîdin hem bas bêjîn projeyê dike yê ava bêjîn yê karebayê kird û her wiha bas li pêwerê avê jî kir ku bêjîn nahiya bêjîn nahiya Barzan û li şaroçkê bilê hatê dananê û ku eve jî bêjîn wekî de ku serokê hikûmetê ku bêjîn biryarek da bo lêxweşbûna qerzê ku 120 bû eve jî wekî de ku xelk pîr bê bangewaziyê bêtin û bêjîn rojane serdana fermanga Ava Barzan biketin bo danava parê xwe.